Silav, êvar baş, hevanno, hêvîdarim herkes baş e. Vê êvarê em ê ji were analizekî pêşkêş bikin. Hevalê min Burhan Erdem û wê were. Ez ê jê pirsan bikim, rojata navîn çawa şopandiye û pirsa esasî Amerîka li pê çi ye heqeten, İsraîl li pê çi ye? İsraîl, Amerîka, welatên Ewropayê dostin yan dijmin divê em nas bikin. Pîlan û projê wan çi ne ji bo Kurdan? Ew in yên ku rojata navîn ji nû ve dîzayn dikin. Burhan merhaba bixêratî. Merhaba Rejê nasıl debi? Yani rewşa alot çi ye Burhan daha hêzên ku rojhilata navîn dîzayn dikin di serî de Amerîka, İsraîl, welatên Ewropayê vana li pê çi ne ji me çi dixwazin? Hêviyê wan ji Kurdan çi ne? Heqeten pîlan û projekê wan ji bo Kurda heye tune ye. Ya mutlaka heye de ev projeli gorî dilê me nel gorî dilê me tiştekî din ye mutlaka ev proje wan Hêza me ya guherînê çi qas heye? Hêza me Kurda em çi qas diyar kirin. Ya şu tişta diyarker ew hêza tê yani lê divê guherînê de tabii bazariyek heye yani gereken mirov bêje li gor wê bazariyê jî ayar bike yani de encamê de tê ban kesan re rûnin ku beriya çendekê te wana şer dikir yani ew kesik ku ji aliyê îdeolojîk ve tu tiştê te ji aliyê programê ve ji aliyê binêrîna her tiştî bez bibêjim hemû tiştê te ji wan cihê ye yani tiştekî te wan ber hevdin naçe ew tenê ew heye tidî em jî Müslümanin çanda Müslümantiye cebe heye lê çanda Müslümantiya me ve ya wan jî hevdû nayre tu digê ez çi bêjim yani gelek her tişte beş hevdû guherê yani bahsa Kurdan û heteşê dikim tabii ser vê kesinde bahsa gelê Kurdik gelê Kurd û gelê Arab dikim an jî wekî dinê neteweyên dinê yên li Sûrî dikim yani mesela em û Tirkiye nêzîkê hevdûne çavaz bibêjim mesela em û Tirkiye niha di qadeke ew ê de di qadeke demokratîk de dikarin yani bi Tirkiye re bidin û bistînin danûstendina me ya Tirkiye re rehettir e jiya bi heteşê re lê rastiyeke dinê heye yani rastiya dinê çi ye ne tenê ew e em hin tiştan diparêzin ku heteşe nikare daqurtîne ji ber wê em bahsa entegrasyonê dikin yani gereke aliyê dinê xwebeke ew xwebeneke reştara veneke tu nikare biçe nava wê yani ew de reportaja İlhan Ahmet de bahsa wê kir yani ha dibêje teblîbûna wan wê çê bibe lê teblî çi bibin ya girîng ew e niha damezrandina tiştekî divê heteşa hatiye wê derê ji xwe re ew çêkiriye ez bêjim belgenameyeke destûriyê çêkiriye hin xal danî li wê derê wê parlamenter werin hilbijartin yani parlamentoyek hebe 210 kesî bahsa wî tê kirin li heftê ji vana ji aliyê Serokkomar bixwe yani werin tayin kirin di wê parlamentoyê de wê dinê jî êdî li gorî rêjeya ku heteşe diyar bike ew ê werin hilbijartin bi wî awayî jî ev parlamento wê ser hukm bi heta ku ev parlamento meclîsê destûrê binivîsîne destûrê çêke û çarçovê bide artêşê wekî dinê saziyê hikûmetê yani derewa mezin li vê derê ew e yani di parlamentoyeke bi vê rengî de wê çi xwazê dengê kêmerîteyan derbikeve yani beriya vana her tiştî çarçoveyeke dinê lazim e yani gelekî bahsa ve çarçove dikin ew dexalên çi dehê adarê lo bahsa ve peymanê dikin nizanim Barak û nizanim Tirkî û virde Hakan Fidan û wekî dinê bahsa wê dikin lê ya rastiyê de tamam wan xana hatê nivîsandin imzelî binî heye lê ez çi ji wê xalîfan dikim tu çi ji wê xalîfan dike yani gavakum ew xal me guftugû kir me imze kir me tiştekî dinê gotibû yani tamam me entegre bibin entegrasyon şert e tamam Burhan lê nabe yani bu awayî entegrasyon şert e ne şert e ew meseleyekî ye lê Rayederê Rojavayê Kurdistanê pir vekirî dibêjin ev dewleta hê ya Sûriyê me temsîl nake ji ber ku heteşe nehatiye hilbijartin bi darê zorê desthilatdarî bi dest xistiye li gorî rêgezên xwe li gorî pîvanên xwe dewletê birêve dibe artêş ne artêşa milletê Sûriye artêşa heteş
divan şertan da eğer me devlet behevre avane kir be em nikarin têda cihî bigirin. Artêş behevre avane kir be em têda nikarin cihî bigirin. Divê hetêşe qebûl bike ku em weke qesede weke rêveberiya xweser weke dirzû em behevre Sûriyekê nû ava bikin. Em behevre artêşekê ava bikin. Pergaleke demokratîk ava bikin ku em hemî bikaribin têda cihî bigirin bibin xwedî biryar. Wisa bi empozekirinê, bi ferskirinê, bi darê zorê, bi kotekî ev îş nameşe. Hem İlham Ehmed beyan kir û hem jî rêveberên ê Rojavayê Kurdistanê vekirî vê yekê dibêjin. Tê şertan de pêş lê ciyek heye ku tê jê were xwar yani hin tişt hene tê jê were xwar yani tiştê ku tu daha awa xwe gelekî bilind datîne yani wan jî gelekî bilind daniye yani tu gatil hetişê dinêre dibêjî yek û yek tek tiştekî dirê ji wan nabihîze yani çiteya wan jî gelekî bilind e. Lê de encamê de yani vana hatine dest danîne ser rêveberiya Sûriyeyê û hêza wan heye ku karin ew herêmên ku lê serdestin ez wisa bibêjim bi rêve bibin li gorî tiştê ku ew dibêjin tiştê ku ew difikirin dikarin rêve bibin yani de encamê de vana jî hêzekin û destekek ji wan re heye desteka herêmeziyê jî Tirkiyeyê lê ew guherînek yani ku niha Erdoğan gava ku ew nîşanda İmralı, Goyigo İmralı yani Reberi gelek Kurd nişanda ji bo çareseriya Sûriyeyê daxatina xwe ya vê dawiyê de balafirê tê daxivî bû yani İmralı bu an re ji alî çareseriyê ve tiştekî ku Reberi gelek Kurd dikare bike di vî warî de yani wan nezî hedû bike tiştan niha Tirkiye fam nake an jî nikare fam bike nikare daxurtîne ve çawa Kurd bibin xwediya rêveberiya xwe ji ber ku ev rêveberî yani daha tişta ku gelekî çapemeniya biyarî de jî divan rojên dawî de gava ku ser van hevdîtiran nûçe hatin çêkirin behsa gava bahsa Sûriyeyê tê dikirin bigiştî û bahsa Kurdan tê kirin Kurd xwediya rêveberiya xwe ne aliyê herî demokratîk li wê derê ye Kurd xwediya hêza mezina herî mezina eskerî ne wekî dinê jî yani tê bahsa Kurdan tê kirin lê tiştek heye dibêjin Tirkiye li dijî wan e yani pirsgirêka ku li vê derê were çareserkirin ji alî rêberê gelê Kurd ve Tirkiye vê dijberiya xwe daxîne an jî bîne radeyekê yani eger dixwaze yani gelek niha ew çapemeniya Tirkiyeyê de wanê AKP'yî dibêjin em ê Sûriye ji İsraîlê re nehêlin û wirde lê gavekî tel Kurdan bi tiştê hanê kir û pê be dewxwasî zert li Kurdan kir û pê ve wê çawa İsraîl nê temamiya Sûriyeyê nexebin kontrola xwe yani li vê derê tu wê nakokiyê jî dibînî yani nakokiyeke mezin li vê derê heye çelîşkî dibêjin bi Tirkî ev siyaseta tek gelo ya devleta Tirkiye ferz dike li ser heteşê yan heteşe bixwe jî xwedî siyaseta tek e û herî dawî me ji du rayedarên Amerîkî jî bihîst ew meseleya tek hem Thomas Barak bixwe dibêje û hem jî William Rebuk ew jî rayedarekî peyebilindiyê Amerîkayê li rojata navîn gelekî sabitiye her du jî dibêjin qesede divê tavîzan bide di pergala xwe ya nenavendîbûnê de yani baya metxe nava tirs û fikaran Burhan yani tamam ez tiştek işler bêjim ew her du kesê tu bahsa wan dike yani di rojata navî de îro xwediya gotinêne lê çiqasî Amerîkayê temsîl dikin ew jî tiştekî dinê ye yani ez wê bêjim heteşe hevkarê Amerîkayê yê establishmentê ye yani hevkarê Amerîkayê yê Pentagonê ye hevkarê Amerîkiyan e gelê Amerîkî ye yani gava tu qesedê binê re tu wê hevkariyê dibîne lê vanî niha ser hikûmin vana karmendên yani karmend memûr jî dibêjin bi Tirkî karmendên Trump'ın yani fikra Trump bi fikra Trump hareket dikin lê ez de wê jî bêjim sîstema Amerîkî Trump nehewîne ew qasî yani bankesanan jî nehewîne yani ev karmendên hane wê sibê ji kar werin ji wazîfê werin dûrkirin
yani bana ne ev kesi ku ve establishment'in yani ev nava devletin bana ne ev kesin ama geleki de hıste peş ma geleki bahsavan kesana ki ev ju xomsa geleki mezen dedin nişandan çoğu hatun vederi falan bevan le naha ju gotine fatine xwari bana yani axatine vani David tu eke devine yani mesela Gavaku Barak peşi hat Türkiye de ajansa Anadolu'da dedi pera hep bevinek çekirne hep bevide we bahsat Sykes-Picot yekeri bu Sykes-Picot ne baş bu de reveberiye kedine avay reveberiye kedine ya rojata nabira wera peyda kirin her avay li avay heri baş wal ber çavane yani avay heri baş li rojavay yani Kurdan be peş xistiye u de seri reveberiya wan de yani gavakut jreber gelikut lebinera çok çoğal ve pevaje dinera le cemi çareseriye heye rebazek heye yani çareseriye nişadı da jberku Gavaku Prezirek bu rojata nabin yani Kürt tesira Kurdan Lübnan Kurdan ne dure anji ez bibejim İsrail Kurdan ne dure hatta tu bigece Gavaku giştiya rojata nabin egerim bigejin alidine Suud Arabistan'a Suudi Kurdan ne dure yani tu Gavaku evedine hem li çar perçeyin li çar velatan hene bana li çar devletan hem ne bejim velat jberku devlet u velat tiştekî din cihêbûna wan gereken her tim bibêjim cana tekil evde dikin çar devletane hebûna wan çar devletan tesîra hebûna wan alban çewre devletan li derdora wan devletan jî dike yani tu bibêjî mesela îroj Kurd û Basrayî bi pevre di nava karekî dene Kurdu evedini çubejin Ürdünü de nava kareki dene. Yani her avayı tesireke mezen Kurdan rojata nabin heye. Çareserik jvere gereke vereditin. Türkiye duhvazı ve çareseri hani ev que barak ji anizmin be ev sistema millet a Osmaniyan bir de kabul kere. İsrail dişi bir eke yani naxwaze ev heza Türkiye ev qasî ve herêmê mezin bibe yani rastiyeke İsrailî jî heye Türkiye taybetî jî vê rêveberiya Türkiye ji bo vê xetereke mezin e vê yekê naxwaze hatta tu devletan naxwaze ku ew qasî bihêz bibin yani niha li dewsa Türkiye Arabistan'a Suudî gelekî tê mezin kirin ji bo bibe serkêşê rojata nabêj xwe serkêşiya wê heye yani ew bibêjin devletên kendavê jê re dibêjin li ser wana serkêşiya wê heye lê tiştekî dinê jî dijî rehatiye dayîn serkêşiya wê tedî Ürdün û Ürdünê vekê deş Ürdün veke devletekî jî gerek zêdetir pir nehesibîne yani bi wî awayî tesîra wê li ser Sûdî gelekî mezin e ser rêveberiya ew mezin e yani Suudi Arabistan Suudi dixwaz mecbur Kurdan kabul bike ve heza Kurdan bibine divine jî yani ne kunabine yani jî mesela Misri bandemin David emin ne şopandi le askarım bejim beriya şeşman hatta beriya şeşman tiştên ser Kurdan daha te nivîsandin yani Rojava ve Giredayê daha te nivîsandin ew bu ku modela herî baş ku wê derê kare pê rêvebir bike fikrekî serekeyî yê Misrê yani devleta Misrê daha te vegotin yani ji wê derê ji Kurdan daha te heskir ji wê Kurdan daha te heskirin yani bi awayekî niha me sîstemek pêşniyar kiriye Kurdan sîstemek pêşniyar kiriye dikare çareseriye bixwara bîne li hemberî vê yekê jî Tirkiye sîstemekê pêşniyar dike dibêje na ez li ser yani Tirk li ser wê dinê jî giş li binî lêzê wan bihêlin bijîn yani bila giş girêdayî mibin yani bila ew şah bin ez jî şahanşah bim no şahê şahan bim yani wî awayî yani dixwaze vê fikrê bide vê tesîrê lê bike tamam Tirkiye xwediya artêşekê ye xwediya hêzekê ye NATO pê re ye devletên Ewropî pê re ne heta vê derê tamam lê gavak vê yekê dibêje awa wê yani li nava Ereban çawa bibêjim
وحتى بنيتا تولي حتى بأو حسين تول هلداني حيفانيني قبا كل ديرا عثماني تنبيراوان إدام كرنين لأورتا لكولانا لبازارا إدام كرنا وان مروبي وان تنبيراوان كو إشاوانج عثمانيان كشاندية تنبيراوان وتجاريشي بيكي قبول لكن يعني كي خبخ يعني بن باسكت كان تمام وان لما كريه دي اكتنا بن اوان يعني جو مجبوري جو ساكسبيكو حتى نابل بن اوان دنا اللي نكر بن جلين دني وسا او دولتين دردور انتخاب بن حكم اخوه ام ترسو فكر عربان داينن آليك ام فكر وانجي داينن آليك جبو كردان يا فايدة چيه فايدة كردان او تشتكو تباسكر اگر ترك سردست بن پرگالا عثماني هبه سینورین باکوری کردستان روجاوا به تمامی رابه ای باشور جی رابه کرد سینوره که ده همی ببین یک وی روژه تون بارک باسا لبنانی جید کرد یعنی ولایت شام مینا که بخوازه لبنان جی ببه پرچه که وی پروژه جبو تکبرنا همی حزب و چتین تندرو جهولی رابن حزب الله جی حماس جی همی هزین خودی چک خبردن پرگاله که چه ببه و که عثمانی فایده کردان دیده tabi daha baştır bebe züye gibi bejim le sistema Osmani sistema millet naha geleki atiye bir peşxistin yani tül hammi ev binere yani tül hammi federasyonun naha binere hamiyan feyza hoş ve girtiye yani ba avayaki جوه سیستما ملت عثمانیان گرتیه اروپیان جس عثمانیان فکر بونه بیه که hani پیش خستنه گلکی پیش خستنه yani tücari ve ev nehelin yani لسر İslam'ı devletek bebe xwediyat tesiri anji gelek لسر gelindine bebe xwediyat tesiri de پیش خستنه de ev heye yani velatibun Türkiye'de bejine yurttaşlık ولاتیبون خاطیه به پیش خستن و مافن وکوی یه ولاتی خاطیه پیش خستن گاوا مافن تکا کسی خاطیه ناسکرن جستانه هشتی و بروژی مافن ایدی کومیته ناسکرن yani Avrupa'ya ev yani dibinin batı Sivris'te ne yaptın ha Sivris'te başladınız bahsediyor ne yaptın devletin dini kuda danustedin devletin dini de Miroviyeki de dibine begelin dinlere yani çavadna her na avak avakirine ahagek avakirine böyle ideoloji serveyeki heye ha yani gabakot ev farzdike yani tüveşez yekiteki çeke memuracem hevdu de ben nabe ümmeti de yani tu gelan hole radike tu mafin komi hole radike yani tu dike ümmet tu avayeki velatibun ev mefhuma velatibuni tu nahile yani tu tekakes nahile tu koman nahile tu herkesi de evke de dibine de tamam neteveybun tüneye le herkesi veke hevdu de nava ümmet edene yani lise hukuka İslamiye tu tasnif beke de rojamaya iroinde yani do baş bu do geleki baş bu sistema Osmani le roja iroinde yani nikare pek madem niye tamam yani vekevi tünneyete de ve sistemi de vekevi tünneye yani ştako eviş de beje yani mesela tu ev fandike tu ditine vaja hatire wa fandike gabako Erdoğan da ahibe yani Türkan da tireci em Türk'ün em xwediye olay İslamine em paraslanın Müslümanane o Müslüman dineci verilik dorame kombebin yani bu üç abiletini yani le tam taş tiştek heye yani çanda İslamiye yani Kürt xwediye çanda İslamine be praye zürübejim yani le Kürt ne ev gelin Kürt rojame irojde rabej bo ümmeti xwed Türkan ve gidebidin yani ne Kurdin dema Serhadin Eyyubine ne Kurdin do dema despeka Komarine ne Diyarbakır'ne o her vekidine yani Kurdin İroyin yani resasına Kurdan İroyin geleki peşketiye yani zövbejim yani daha anarşistin İroyin gavaka basa Kurdan dikin yani
tabii anarşist gotu ki nexweşe li Tirkiye gelekî wisa hatiye vegotin lê weke fikir yani ideoloji wan bahsa Kurdan dikin navê ojara li pêşiye yani ji ber ku sistema wî yani tabii wî xwe dernexistiye sistema hene yani li şert û mercê xwe nêriye û gotiye heta niha kîşan fikir hene di vî warî de dîtiye ku ew hinek libertarian çawa bêjim hinek kesên anarşîst hene yani dûrî dewletê xistine ji dewletê dûr ketine vana sistemeke dinê ava kirine sistema perwerdeyê ava kirine sistema tedrîsiyê ava kirine ji dervî dewletê wî jî vana nêriye yani li vana nêriye û ji wan feyz girtiye ilham girtiye û gotiye ku di nava Kurdan de eger ji bo em kar bin cem werin cem hevdem dikarin bi komî sistema komî em dikarin xwe bigihînin hevdû her çar perçeyê Kurdistanê û der û dorê dirê Kurdistanê û xeynî Kurdan kesên ku li Kurdistanê dijîn yani ez milletê dinê ku Kurdistanê dijîn em gelekî divê xwe derdixin pêş wekî Kurdan de gelekî derdixin pêş tê mehelmiya denê ku derê niha yani divê sistemê de wisa ew bike yani hin tiştene di rastiya xwe de yani pirsgirêka ku Kurdan were hiştin bi demê tu dikarî gelek tiştan çareser bike yani partiya demê dikarî gelek tiştan çareser bike û ev sistema xwe jî yani Kurd wê biparêzin ha yani ew tamam ew heteşewel hevdû werin ew ê bikevin nava Sûriyeyê û her wekî dinê an jî li Tirkiyeyê wê pêvajoya çareseriyê çê bibe wê li hevkirin were lê Kurd ew ê di encamê de vê sistema xwe ew ê bi pêş bixin yani ha yani ew ez nebêjim yani ne duri akılane ha wisa sur ku sibrabin bêjin ya wale nabe falan wekî dinê em ê bi sistema kapitalîst re em ê bibin yek wekî dinê na tiştekî wisa Kurdan tune ye siyasetê dike li vê derê gerek îdeolojiyeke te hebe yani bingeheke te hebe ku tu xwe pê vegirî bide û tu xwe di wê çarçoveyê de rêxistin bike civaka xwe rêxistin bike û berûpêş bibe yani ne xwediya îdeolojiye be yani ideoloji tune be çiştere dimine neteweyibûn tenê dimine ştere lê neteweyibûn jî heta cihekî ye dişkê an jî ji niha ji AKP re ji Tirkiyeyê razgiştiya Tirkiyeyê re bêjin Tirk İslam sentezî digotin yani niha Kurd lê zêdekirine Kurd Tirk İslam û heta Arab İslam sentezî wisa di hin ew ê wan de hin muhalif wisa dibêjin yani Türk Kürt Arap İslam sentezî yani wê çarçoveyê de jî gava ku tu lê bidê re tamam tu dikarî bu ara were cem hevdû tu dikarî bu ara rûne tu dikarî bu ara peymanan çê bikê tu dikarî bu ara bimeşe yani ev tiştekî wê lê gerek tu têkoşîna xwe ji bîr neke yani têkoşîneke te heye te çi daniye pêşa xwe te gotî tamam em Kurdin lê ne tenê Kurdên Tirkiyeyê ne em Kurdên dewleteke dinê ne dewleta Iraqê de em Kurdên dewleta İranê em Kurdên dewletê dinê ne yê tu vana çarpêçe Kurdistan tê çawa pevre bixe nava têkeliyekê ev sistem alîkariya wê dike yani sistema ku rêberê gelê Kurd pêştiya dike alîkariya vê yekê dike yani Kurd bikarbin ji her alî ve xwe bigînin hevdû yani ümmet parêzî bûyî awayê Kurdan were nêrîn yani tu ji ew ê jî dibe yani tu ji mafê xwe yî netewîbûnê jî dibe na wextê ku ümmet be ümmet perestiye herî baş ji aliyê Daişê ve dihat kirin di nava Daişê de ji her netewî ji her milletî çekdar hene tê şer dikin ew li ser esasê ümmetê xwestin dewletekî İslamî ava bikin kî li gorî rêgezê İslamê tev bigere di nava wan de cî heye ama rêbazê wan ne medenî ne rêbazê jiyana wan felsefeya wan îdeolojiya wan ne li gorî serdema me ye tiştek ku red dikin ev e madem dewleta Tirkiye bi qasî 100 salan li gorî laîsîzmê jiya madem dixwaze xwe biguherîne Kurd jî pir modernin pêşketîne li gorî serdeman û li gorî şaristaniya îroyîn dixwazin bijîn çima pergala konfederalîzm ku ev 700 sal li Swîsre pêk tê li Belçika pêk tê li gelek deverên Ewropa ê dunyayê pêk tê û pir Kanada Amerîkayê pêk tê pergalekî nexirabe modern jî
کیجان اول و باوری بخوازد کاره تیدا جیه بگره هر کسی ده حوینه نوا خدا جبر کو ام لسر عین جغرافیانه ام محکومه هون مجبورن ام به هفرا بجین پرگالکی هیه لگوریوی پرگالکی کنفدراتی لما تشتك كريه دسبيكا 6 سال ده 6 سال بوري ده مغلطي قالك مازن كريه ما يكتي اخو بيكنانيه وش بالبيجي ام اوبنه ببنكتنا يعني الاليه كي ما بامت برستي خو جيهانديه يعني دسبيكا 6 سال اويده 6 سال بيستان ده وحتى بروت كارب سال نوزدان داوية سال نوزدان اگر مرو بحسبينه ده غلطيه پر مزه كرنه يو سياستا كل به غلطيه زانن فهم كرنه جبر بيه كي ديتنا خو كرنه يك يعني خو ريفبرن باواي كي د نافا فدراسيون ده يعني طبعا وانا كوتيه كونفدراسيون فانش كونفدراسيون فدراسيون هي نكارن بحاولن او بكن داخورتين يعني جبو بك طب بيواجو كي قال لك مازن دفي بيواجو كي پرورده قال لك مازن دفي پرورده كي كويل چند جنراسيون چند او بلاد ببه نفشان بلاد ببه و بيك بره بدان از اویج دبینم لناوا کردان يعني سياسة ريال كنها تيكرن قال لك بروفيسيونيل تيكرن يعني از كردان جوي علي از قال لك او يعني وقت طبيعي وقت سياسة مداركي تيز وكبتنا يعني از بجدية كواكو از ليد نيرن يعني كرد تشتكوش دستيوان سياسة كرد إيرو هم لباشور هم جي لروجافا ولباكور طبيعي تشتكوش دستيوان تي جوي عليه يكبونا نتوعيفه يعني بيكاينا يكتيفه جهاشتنا جيكي يعني جوشان واجد بين من وشان تلفزيون جاوي مساج از دبينم او سر ميديا باربكرنا جواكي از مساج وان دبينم رحك بكاتيه يعني هناك دبيجن فيجينا كردان لروجاتا نابين فيجين شيء يعني ديريليش فيجينا كردان لروجاتا نابين بفي اوي دبيجن اللي راستيك كردان هي كردان باوي خوف عم كرنا بالنتوبوينا خوف عم كرنا گیاشتن و قناعته کدوی هزا خو بکنیک به یک دنگی رابن يعني او وقناعت بكو او قناعتان بحمل كردان تشيبي يعني جو اولدارن حتى تشبكران كومونيستان تبغى او تشيبي يعني يكيتي توي بويا بنجهك دنا كردان ده تشتكي دري جي كردكن استرجي او بم بشلاستم دقادان نابل توي ده بی خو نظم بکن کارن تکلیان دینن yani Türkiye gavak İroş tekelian datine jibot işte xo pek bine gelek tiştanlı serdike ve xozeki hatta beroz karbi beje jibo astenkerin ayan jibo politikaya xo pek bine o klasi tavizan dedi mesela çin beje Eurofighter o balafrek Avrupa'ya vergetine jibowan naha gotugot hene jibowan tavizin ku hatine dayin geleki zedere yani dibejin Avrupa murateki Avrupa penabereki naxwaze ne penaber bu komi penaberan naxwaze wan balafir sar dike wan dişine Türkiye ne ku jikiyan velati bin havana jikiyan velati Afrika'ya ben jikiyan velati Mağribi ben joe bey her tiştiha bey her tiştim dikare yani tane Müslüman ben wan dişine Türkiye'ye يعني ها بحسب بنجيك كبير عندي كان ديفيجن نها او شرط مرجن بدس خستنا شنغني جبو تركيا تركان هاتي استسكرن يعني باشكرن يعني تركيا كبري هاتي من اوروبا evet karbon yedi bir hati vize bugün vize yani fazla bir minak بدم يعني tam az مجالك بلافكرس بقولي دقيقه نها تدبيجي دولة تركيا قبول كريه پنابرین کو ولاتین اروپای دشینه ترکیه قبول دکه بحوینه وانا دکاتیلا کرینا وان بالافرین 44 بالافرین yani او yani çi mesela
نه از بده بیشم یعنی اوان ده دردکه ده چاپمنی ده دردکه yani peyman hene hatırı imzeklerin bedevki hene peymanı beşarti hene yani tekeş evera nabeje de bejem ba Avrupa'ya medanustandine xo çekiri mecvara got eğer hun şartu mecem vize jet velatiye mer başneken vara nakebin nabateke nerre rastiye kedine heye yani xo اوک بوی اوک ترکیه یعنی ده جاوه اوروپیان ده جاوه جیهانا روجاوا ده دکارن به هتشتی بکن yani ve Türkiye gerek tavizan daye ve gerek tavizan jibide lekut gabak diplomasi demişsiniz leve dinliyorum ama kavan tüneye yani tişteki menfaat begeje evet tüneye liser rastiye ki siyaset ediken ama xab evet venanine be siyaset medaran renanine yani mesela hal diplomasi Türkiye'de çeye جبال جمش بعد الشوكيلم جدما عبد الله جول ve ezda hallediniyorum. Çünkü her açıdan diplomasi Türkiye'de beri sazi hebun saziyan kardikir. Hiroş TKK'se Erdoğan telefonu Macron'daki anji dışı desteği Macron püstre Eurofighter desteği de dikevelo. Yani Almanya jipera de beje yani hami evi penaberi kaz naxwazın hami zebişinim cemte bana dikare kriminal gibi ben yani negat işte gidine bir beje jwara yani böyle kez de beje de serbildiye keme heye jviori ve yani jikirna siyaseti ve bedel nizam böyle kalavi kiri bu işlere apıtık abis bede derxastı bu liberdesti min heye sa ya temaşavan bedim bir Türkiye hatiye vergerandı bir aninin Refik Hilmiye sanın desteka setsalede sesala bistemin de Kurdan çıkırın çava nebun Kurt jibek Kurdayeti tüne bu pes gereka ku ev dibêjin yani Kurdayetî pêşxistina ve hestê Kurdayetiye ew dibêje mesela tabii ew mînaka herî ku ew dizane Tirkiyeyê ji ber ku li Tirkiyeyê xwendiye li Stenbolê maye wekî dinê jî Tirkiyawî Osmaniyawî baş e falan bêvan tabii bahsa ew dike bahsa wê serdemê dike wê serdemê de tabii hinek tiştene ez dixwazim hinek îşter bahsa wan bikim Şeyh Mahmud tabii Şeyh Mahmud Berzençî awî hemî dîtiye yani têj berdestî wî bû karûbarê wî dimeşandin yani li gorî Şeyh Mahmud Berzençî de ew xwendekarekî ew bû yani bi gelek ziman zanî bû bi ew ê zanî bû bi siyasetê zanî bû ji ber wê çend hebê wekî wî hene doktorun bana digêjin hevdû û ewekê pêş dixin yani ji bo wê ew hestê Kurdayetî pêş bikeve yani tabii wê derê ew waliyek tayin kirine tamam walî Kurd de Kurdayetî ew kiriye yani kiriye rêbertiya xwe lê tiştekî din jê lazim e rewşenbîrên der û dorê dibêjin Kurdayetî pêşxistina Kurdayetiyê ji bo Kurdayetî böyle pêşxistin jî Şerîf Paşa li ew ye li Swîsreyê ye tê li konferansê ye Sewrê do jê re nameyek lazim e nameya ku ew ê bigêje yani nameya Şeyh Mahmud Berzençî bigêje wî ew nameyê bigêje wî Kurd bûn Kurdistanî bûn ew dibe bi awayekî bêtir derdikeve pêş yani li gorî gelên dinê destê ew ê zêdetir xurt dibe yani destê Şerîf Paşa tabii Şerîf Paşa ne teriyek em gelek basa Şerîf Paşa dikin wê pêvajiyê de gelek Kurdên der û dora wî jî hene lê yani ji dîrokê ve gava ku mirov lê dinê re hingê yani rewşa siyasiya herêmê gelekî dişibiya yana anaha yani tu ji ew bijbêre ji çardan ku Osmanî kete şerê yekemînî cîhanê û pêve Kurd Kurdayetî Kurdbûn netewîbûna Kurdan bi pêş ket rewşenbîran bi pêş xist yani berê hebû lê berên ser navê axatiyê bû mîrektiyê bû şêxaniyê bû bûyî awayî bû Burhan ez bînim bîra te Şerîf Paşa aktörê serekê bû di peymana Sevrê da tamam ama di dawiyê de wextê ku peyman xirab bû Kurdan piştgirî nedayê wî tu serhildanekî çê nebû piştgirî çê nebû peymana Lozanê çê bû Kurdistan hemî belav bû
Şerif Paşa pişta xwe bi Kurda ve kir û tamamen xeyidî ji Kurda heybî çû xwewan kir. Şerif Paşa ji Kurdan aciz bû. Ji Kurdan ji mantıqa Kurda xeyidî. Çünkü Kurdan pişkirî nedaye. Ya Kurda pişkirî de nava Kurdan anti propaganda wî dikirin diçûn cem ağayekî jê re digotin Şerîf Paşa bi Qomarê dilîze li Parîsê ye hero li wê derê ye nizam çend jinê wî hene. Tu gotina xwe ye li ser serî Şerîf Paşa xilas ke ez dibêjim gelo mümkün e bi van civînên nû yê li Parîsê re yek ji wan îptal bû betal bû dibe ku sevreke nû ji nû ve çê bibe Devleta Tirkiye em zanin rê nade ku dawedoza Kurd û Kurdistanê bibe navnetewî dibêje ez dixwazim bibin şahet ku Kurd şetan datînin ez dixwazim bibin şahet ku Kurd dihelin xilas dibin. Ya tiştekî dirêce ye Türk dibêje yani eger ne ez bim yani gerek ez wisa bim ez bibim Xwediya Kurdan yani Xwediya Kurdan li hemî rojata navîn. Yani gavak bahsa Kurda hatta kerim bilabımı beşevireyim yani peşe ez varım yani. Türkiye gotine ki heye ya benim olacaksın ya kara toprağım. Bu ayıcı yani tabii psikolojik her mesela Türkiye bedran gelo fan nekir yani. Türk aşkı mene Burhan Türk zede aşkı mene gelo. Türcüme hazdıkın. Bu stajme hazdıkın ne kazım ne verdim. Ne kazanın cevabı? Basa Refik Hilbikir Refik Hilmi az geleki peşdiyardıkım taybetiş bu civanan kese yani bu herkes peşdiyardıkım ne civan bu tarihe bizanebe biranın bir rengi pır başın bir Türkiye atiye vergerandır biranın envi az tabi Kurdi Kurdi demek derece Kurdi heye az Kurdiya veji az beş yani Kurdiya ve demek derece heye yani le tişteki dine ya tabii Birani gotura Birani'nin despedike Refik Hilmi gavak veke fikre denivisi neji sal 1934 evji mamosteyke yani mesela matematik deliciyek ki şu hafse hatiye derxistin vurdu icare çeye pes gerekçiye gafa bahsa evedike yaddaş ama xodike yad xodike lan Kurdi dibejin yad yani Birani dedi bu havaya dibejin yad ya yaddaşt bahsa vedike 34 da çıbuye pes gereka ev heye yani Mısır tevli hevbuna Mısır'ı Nasır o kraltiyen Suri yani Revşa Suri gelek il peşavaya Kurd ve dere hene Fransa dixwaz tiştekî bike li wan dinêre û wêkê dişibîne salên bîstî yani ew 3 salên ku hatiye jîn heta komara Tirkiyeyê wê demê pir dişibîne wê demê wisa dest pê dike dest bi yadê xwe dike dest bi bîranînê xwe dike îro jî gava ku til evê dinêre yani rewş hema rewşe çekirneke nû heye li rojata navîn yani rojata navîn ji nû betê çekirin pir baş e rewş aynê ye li Kurd ne aynê ne vê carî Kurd ne aynê ne Kurd gelekî pêşketine yani li gorî wê demê te got ruhekî netewî çêbiye nava Kurdan em ruhekî hale hazır heye çima em vê ruhê netewî naxin pratikê naxin faaliyetê û germagermî merû tiştekî bi dest bixe ji ber ku dem sera derbas be xeterî zêdetir dibe yani tu evê hêzan li pêşe te gelekî mezine tu nikarî pê yani te rasiya xwe fehm kiriye tiştekî dinê aliyê ku te naxwaze gelekî ji te bihêztir e kî ji me bihêztir e ya devletin yani va İran'e ew e Tirkiye'ye bana veke devlet bihêzin yani bana tamam istixwaz çi bêjim yani ez bunu bir Türkiye de devra xwe ye herî lawaz daye tamam istixwaz bêjim İran jî bi heman rengî ye yani ez nabêjim yani ji alî askerî bez dibêjim yani ji alî askerî be tu nikare wan têk bibe ev rastiyeke tê ye yani ez masa askerî nakim ki ez masa siyasî dikim tamam ez jî wê dibêjim yani mesela tu ji Tirkara bibêjî
de civînê navnetewî de tu direkt tu Türkan li hemberî hevin. Tu dibêjî arkadaş Hakan Fidan ne meseleye. Tişta ku tu ji bo Tirkiye Kıbrıs'ê dixwazî aynî em ji wî dixwazin. Tişta ku tu ji bo Filîstîniyan dixwazî em aynî wî dixwazin. Tişta ku tu ji bo Türkmenan dixwazî em wî dixwazin. Ne kim ne zêde. Problem çi ye? Yani pirsgirêk ew serdestiya wî têk diçe yani. Tu niha serdestiya wî ser te heye ji ber ku ew e yani mesela gava ku mesela niha başûr hinekî xweştirkê doxistiye. Tiştekî pir baş e yani mesela başûr çû serokvezî be bazanî birêz Barzanî çû Amerîkayê peyman nîmze kir yani ew tiştek bûlo. Yani avakî dê nîşanda yani Kurd jî nede wê ewa berê dene. Hêzên leşkerî hene li pêşiya te gerek tu wan derbas bike têdîta herî mezin li ser te ew e. Ji bo derbaskerina wê jî pêwistiya te bi hêzên navneteweyî heye. Niha Tirkiye mesela ev di vê pêvajoyê de tu Tirkan dinêre rewşenbîrên wan heta tu li evê wan dinêre ew siyasetmedarên wan û ji xeyna AKP ya ha Tirkiye dinê jî dinêre. Dibêjim nava xwe de çê dikine tiştek nav falan nava xwe de çê dikine tu Kurdan dinêre her tim gotine Cavêd Sêyemî. Kurd tiştekî zanin gavak ve siyaseta xwe datîne. Ji bo rojava Cavêd Sêyemî tune be tu li ortê dibînî yani tiştekî de tune ye. Ji ba rengî ji bo başûr îro ji bo başûr Cavêd Sêyemî tune be yani ew desteka navneteweyî tune be ji başûr re Iraq bi ser başûr de tê ha yani ew gerek mirov benda guherîneke gelekî mezin be jî li wê derê yani li Iraqê tu wê yekê dibîne yani tu ji van êrîşan wê tehdît dibîne yani êşî wê derê dikin êşî wê derê başînê Kurdistanê dikin li wê derê dixin yani xwenîşanê te didin bi hawayekî te tehdît dikin ez dixwazim wê bibêjim yani ji ber wê tu muhtacî ew em dibêjin Cavêd Sêyemî li Bakur lê tu muhtacî wê yekê yani wê desteka navneteweyî ye û Kurdan jî xwe gihandine wê destekê lê niha mesela Barak axivî û ew ê axivî nizanin çi xwasî ew dane wan yani vana tûcarin vana li bazarê dinêrin yani eger li gorî şert û mercên Tirkiyeyê pêk bê ew çi xwasî kar bikin li gorî şert û mercên Kurdan pêk bê ew çi xwasî kar bikin wê kara xwe datînin holê yani ji bo wan dahatûya Amerîkayê gelê Amerîkî an jî dahatûya ew ê negirîng e demokrasiya Amerîkayê negirîng e wana li ew ê dinêrin li kara xwe dinêrin lê Amerîkî ne wana ne ez dixwazim wê bibêjim mesela li Fransayê Macron niha bi awayekî li ew ê bi Erdogan li hevdû kiriye wê yekê ye lê heta cihekê yani ew tedî berê gelek ji xeberê nixwe ji Macron re kiribû were bîra te yani bêheş e hişî xwe xwariye sivî xwariye vir du wir gotinê Özde küçük devlet got Fransa. Yani tu rengî lê ew hene lê tişta ku Fransa hildiberîne yani Fransa hildiberîne li Ewropayê tu bêje belkî ew xwasî nel pêş be lê tu Tirkiyeyê re muqayese bike çil qatî Tirkiyeyê ye aboriya ku Fransa dimeşîne çil qatiye Tirkiyeyê ye siyaseta ku Fransayê li cîhanê dimeşîne çanda Fransayê ku cîhanê heye tesîra wê ya li ser cîhanê çil qatî zêtir ya Tirkiyeyê ye tabii em wê bêjin divê li hevkirinê de Macron hinekî xwe nêzîk wî kir em gelek rewşenbîran dibînin li Fransayê direkt ihtar dikin yani direkt ew hişyar dikin ha direkt dibêjin yani Kurd yani dibêjin de ew yani Erdogan hat Macron re rûnişt û hevkirin û Eurofighter hatin kirin û viza û çi falan bêvan tu li ew ê dinêre lê tu divê de behsa Kurdan hate kirin li Fransayê kesekê generalekî berê ye li ser stratejiyê dinivîsîne bahsa vê mijarê kir û tabii Eurofighter Tirkiyeyê were dayên gereke hilberîna wê were zêde kirin fabrîkayê were zêde kirin bû awa gelek tişta te gotin pêvajiyeke dendrê jî baş û heta ku ewan balafir bigêjin Tirkiyeyê lê
گوت ترکیه نها دخوازه ویکی دخوازه بدست بخه جبر که سبه دست دکاره ایریشی روجاوا بکه بحثا دیرک روجاوا کرها روجاوا بکش بک روجاوا به اسرائیل را دنوا اویده yani به اسرائیل را خوشه نگوت yani ترکیه که وی نه اسرائیل د پاریزه yani روجاوا اسرائیل د پاریزه جبروید که ترکیه دکاره ایریشی روجاوا بکه بیا وای ها دیرک او بحثاوی هاته کرد yani یورو فایتر بالافرش هاته کرد و روجاوا yani pergredan dibine yani pergredan yani tu ne ev kurdun yani ne ev kurdun berine ku karabe wan dine aliye ki yani barak du gotan bebeje u her diletka hoş bike u pişreji ve Ameriki ba evi bikin yani hatta ku CENTCOM lu derebe Pentagon lu derebe ne barak Trump nikare veki xwe bike yani serok devletê wê dikare bike niha ji bo rakirina ev ême çi dibêjin sanksiyon çi bûne wan navê wan çi ceza ambargo ew sezayê digotin me ew ê li ser ambargoya ser ew li ser Sûriyeyê rakirina wê Trump heta ciyekî dikare bike bibêje tê bi gotina wê hin tişt dikarin werin lê tişta bingehîn rakirina wê di ew re derbas dibe de kongreye derbastı be. Yani yine katsaya hembe Türkiye, ambargoya hembe Türkiye Trump nikare rake yani. Evkası de beş dostum Erdoğan rabo evkası krizlami emir rabo ketin Suriye'ye ve her vekidini. Erdoğan yani Trump çıkası Erdoğan Suriye'ye hevdu ve geri bedeji le Ameriki ne evkası ve neden be ki yani o diye avqas nahme xelu serqal bertike da deyne vekeberi jbek raya gişti yani dili Kurdan dili raya gişti cihani girtiye tul bajar Kurdistan diye bedran yani nüfusa Kurdan li bajaran beriya hatta dubej beriya 5 sali ve salih hafte falan beriya salih hafte nüfusa Kurdan li bajaran tüne bu Türkiye bu tiştekî mitxwast ez zû bêjim jaliyê sosyolojîk ve gava me li Kurdan nêrî televizyona me were bîrate me çi dikir li televizyonê sel televizyona me de ewek hebû te destpêka me TV ji wê dibêjim karê te gelekî zêde bû te gelek kar dikirin ji ber ku te diviya bû te Kurd bi pêş bixistana diviya bû te jina Kurd bi pêş bixista diviya bû te zavokê Kurd perwerde kiriba diviya bû te propaganda kiriba û her wekî dinê li karê perwerde li pêşa te pir bûlo te mecbûr tu civaka xwe perwerde bike yani televizyon ji wî alî ve gelekî kar kiriye heta zimanê televizyonê çi zimanê Met TV dibêjin mesela Kurmanciya Met TV'de peyvê falan dibêjin wekî dinê yani ewek te hebû karektê wî bû rengî hebû tu yol vêyekê dinê re ew karê ku te berê kiriye yani ew tiştê ku te berê kirine tu ewa wê dibîne tu mêweyê wê dibîne civakê te gihîştî çêbûye yani ez mesela bin evê dinêrim li ew çi dibêjin şîroveyan nizam gotra şîrove jî nizam çiqasî rast e ji bo yoruman ku li bin evê çêdikde li bin weşanan tê nivîsandin mirov hele peyam ew peyam erê ew peyam çiqasî bi Kurdî ne çawa hewl daye ku Kurdî binivîsîne tu evê tê dibîne tu rihekî dê tê dibîne yani Jar ev dibêje gavak PKK'yek jî li vêyekê dinêre wêyekê dibîne yani dibêje mesela me ew kir me ew propaganda kes çû wê derê bî kesî re axivin bî kesî re axivin me ew kes rêxistin kir me ew kir ew kara kir min ew çek bi dest xist min ew pere bi dest xist her wekî dinê gavak vê mêweya xwe dinêre wêyekê dibîne yani gavak ku tu ew bide ber hebdû edit dema Met TV'de gelek gotinên ku îro di nava civakê de tên bikaranîn bixwe çê me çê yani kısmekî me çûye li Farsî nêriye Erebî nêriye tê pêşiya me tê bîrate kovara Kurmancî hebû Enstitûya Kurdiya Parîsê ji me re dihat jarê me li kovara Kurmancî dinêrî kovareke pir baş bihîngê yani li gorî ewa xwe tê li ser beşekî disekê li ser wî beşî kîna herêmê çawa tê gotin bi zimanê dinê jî mînakevên dihat tê gotin ew ji alî peydakirina vê jî ez tiştekî din mesela îsa kêv dizanin çixwasî me alîkarî wergirt
Mesela Michael Schacht de birate nizam gelek insan nasıl dikim naha mesela kese ku de beje İroş kese ku hebi Kurdi zane yani Amerikiye zanay Kurdi yani Michael Schacht Amerika'ya yani ki cuhuye ji Amerika'yı cami rabo hat televizyonu nodu hast bu nodu şimdi وی مظهر احمد تیگریس تبرته تیگریس hoca لهبونشتن Ahmet Tigris Slavore Cerrah ve Muhammed Kurdiye. لهبونشتن هند بس گرکی ما هبون مثلا گوتنا پیدا کردن گوتنا ده وی جامعه هانه چند محل و در تلویزیون ما و گوتن جمعه او چکر tane jaribim o yani kesin herif Kurdi zani bu televizyonu yani avani Kurdi zedeki bu işte özbeş mazhar bu düşü cemvan çend mamusayid dini hebu jder ve dahatın düşü cemvan Ahmet Tigris dahat bir medşeviri le gude ve çite gotej boveyeki falan be var ev gotin teknik siyasi diplomasi meçe dikirni yani komik mu fazla basbekim Burhan Canan ez vê derê bi awayê espirituel heng gotinên Tirkî tevlê gotina xwe dikim weke canan dibêjim xeber tu nêrî temaşevanê min ji min re gotina ku me TV de çê diye heval Kurdî de wilo nayê gotin halo gotina min ji min re ama Zanî rodî em peyamên wisa kurmanciya min sererast dikin temaşevanê من الفيديو كان يري خبط طبي نها جهايه كي استيكي طب از نقصي بير مجولم بزمير او قاسي نمجولم تاني الزماج بومن او يعني pergala من باش gerek az baş bikar benim jbok جبوك از بكر خو ifade بكم نوش بوكس بكر بنوچه gihaniye بكم manzan و sanat zamanzan işte gidiyor yani zanine hafızaye yani o ta biz çet zamanı da zanmış berbe ez de zvedi bejim yani mesela o kesin ku bizimera mejulen jbowan gitiştin gerek girin yani mesela wan takip dikin tabi me Kurdiye çekili em gihane ciheki çapemeniye ki Kurda heyi bakur hoşeci yani hati asteye ki çapemeniye kur gotilin metet hene ez gele gotoji na acibin yani gori mfazai nain ne bu arabeli hene yani hint iştene hatire çekirin le ez xwazim ew biben yani bu away xebata kedine were çekirin yani mesela Michael Schacht gelek devokun kurmancı zani bu o tip sorani zani bu zakavici hatta ceki baş bu yani o bir bu tabi zamanı değil siz zamanı zani bu yani hayaviş gelek zamanı ne bu zamanı ku karibu kar bineji bu yani mesela jbermez dibişim yani kesin ku zimera alakadarın bla Michael Schacht bişopidin yani ev az bu evet dibişim yani saat biramen jbermem basket kesin ku kurdire alakadarın şopandına wî ji wî aliyê hev nêzîkirin yani nêzîkirina hev a devokan ji devokan zêdetir niha devokê kurmancî nêzî hev bûne me basta kurmancî faydeya cîhana entelektüelî ya li Swêdê jî gelek fayda wî çî bû ji Kurdî re li Almanyê jî zanînge hebû Zerdaş Hajo mamoste li Swêdê jî gelek mesela Fırat Cevherî tonkî pirtûkên zarokan wergerand kurman tişta pêşîna Kurdî dîtiye rojnameya Mahmud Baksî derdixist bû Kurdistan Press abi keko çar û pelê wê ji ber rahatî bûn Jare fotokopi bu yani ji me rahatî bûn ez bahsa hiştê heftan dikim yani cara pêşî ve kurmancî de ew de dîtî weşan yani ser kaxezê me dît yani berê ez mezanî bes xwedir nivîsandinam çê bû bû lê cara pêşî bu kurmancî te çavkirin ya hevek ya pêşe çavê hebû
پشت من او دید مروه که پر انترسان هی ده زمان کردی ده فضل کما فضل من اواوی دید رئیس زماناوی به ترکی یا بیا یکی جرحاییه روشن بیره که بدله اری بدله نما از ناوی سه نابونز کلاسیک زانم بلا هوال بنویسین ناوی که زانم Kemal Badırlı, Kemal Badırlı ne madde bir rağmen cami rüştiye gramer almadakiriye, gramera hoş eve girtiye yani acıradı Bedirhan girtiye. Bu Türkiye, Türkiye gramera Kürdi ve Şandiye. Yani parlamenter bu ya da vakti ifade parlamenteri Demokrat Partiye bu ya. Yani eve de bir hişmendiye beledi bine yani Revşenbir bu Kürdiyetiyel Cem Revşenbiran yani iki iş Demokrat Partiye Rabuye o kiriye yani gramera Kürdi insan diye. Kemal Badırlı. Kemal Badırlı yani salin peyciz, bazı salin peyciydi ki ma. Aslı. Ya avcı Portugavi musakem bu bant keribun her aliye Portugiye ve jisale hatta bu. Evet biz an diplomatlar mı hani polis mçen hava ve du hatta Davide mçen hava godarike yani cins serblundiye ya bu navara. هیویدیکم لباکوجی وسا گلکی زیده ببن هاش مروان پر بمه لی از اوی ببیشم ام خونه مبالغه بکن ام نگلکی اقاسی مزنن لی ام نقاسیش ببن نکتنه yani ببن نکتنه yani ام بسرکتنه ببن نکتنه yani از اوی ببیشم mani kulhas malate avaş bu endameti ve az hevitkim geleke hevale dirji bibin endam malawe ava Naha Burhan Emin iddiaya ki min heye. Eğer bu fikre hemmi Kürt veke minu tetev gerin. Be tamami Kürdi bağıfın. Siyaset medarı me, rojname gerin me, devlet Türkiye blok edbe. Pergala devlet Türkiye terenake van gotene me ver gerine. Mahkeme veke, doz veke, kaim çıt vejin, çıtkin. Eğer bir keve nava faaliyeti ki bir şekli zamanı otomatikmen de be zamanı fermi. Tamam. Jüvi arayış bu kararı yeki çifteki olsa bir gece Almanca koy gerek edecek tüdebin yani kesinlikle teröristik suçlar neke. Damamaya her modelde Cuan'ın metünene, Cuan'ın Kürdip kartinin tünene. Yani liser parveklerine medya sosyal Cuan lazımın. Yani bazı troll bu ne nakim yani ona bazı belki nakim. Cuan lazımın kursa Kürdip kalbinin bebin minak bu insanı deni. Dedi ki es hoşçu bejim. Şimdi nefşe peşame te derde kimi bekir. Naha ve derida az vakti statistikin YouTube'a xwed nêrim rêceya ciwanê ku li min temaşe dikim Tirkiye me. Piranî insanên 30 salî mezintir li me temaşe dikin. Heta 7 salî. Hêjmara hevalên jin li me temaşe dikin sedî 13 ye, 14 ye. Gelekî kêm e. Rast dibêjî merû çawa bikaribe edetekî wisa çê bike nava gencan de ji bo bikaribin faaliyetên xwendinê parvekirinê bi Kurdî çêkin. Daime. Naha va meselek ya rojekî di merût kare bas bike. Burhan mala te ava. Malteja ava ji gelek spas dikim Bedran. Spas temaşavan jî dikin me temaşa kirin. Seber kirin me temaşa kirin. Gelek spas van dikim. Heval hayam jî heye dirêj bû. Biborin Burhan jî sohbeta yê xweş e. Sibê em ê weşanekî bültena nûçe çê bikin ji wara. Şkerema xaraj bir nekin bibin abone û hûn her tiştî zanin çawa çi icab dike wisa bikin. Dev xatirê we silav dem baş.